کاک نسمی گور نوێنەری پارتی ئاشتی و دموکراسی BDP gelek bi xêr hatî زۆر سپاس dengê Amerîka. Kek nezmî ez gelek carî ji siyasetvanên Kurd û yên Tirkiya û geleka dibihîsim. Dibêjin kêşeya mezina siyasî di Tirkiya da qanûna bingehîne. Destûrê Tirkiyaya gelek rê digire li partiyên siyasî gelek alûziya durist dike. Kî dikare wê destûrî wê qanûna bingehî biguhere? Vê îradeyeke siyasî li Tirkiyeyê de hebe ku zagonî vê qanûna esasî bête guherandin. Tinê partiyek an tinê du partî li gelek nikarin vê zagonê biguherin. Yek vê millet hez bike, baş hez bike demokrasî hez bike ku em vê zagonê vê biguherin adî parlament hemû partiya dengê xwe bilind bikin bine yek bêjin belê êdî bese em vê awayî Tirkiyeyê pêş ve nabin vê em vê qanûna esasî biguherin. Aliyê dî jî ji derve karin bêjin Tirkî meselê yekîtiya Ewropayê an Amerîkayê bibêjin ku hûn vê zagonê nikarin bimeşin û hûn vê zagonê nikarin bine dewleteke modern hûn vê zagonê û qanûna bingehî hûn nikarin bibin dewleteke demokratîk. Belê. Baş e niha ew kesên di parleman da dixwazin di qazanca wan de di berjewendiya wan de eger destûr vê guhartin bo nimûne AK Partî ku partiya de salatdar e hikûmet di dest daya dîsan dikeve ber derbên dadgeha bo nimûne yan vê kêşeya siyasiya ku di destûr de heyî. Yani AK Partî digel Kurda divê da digehin hev berjewendiya wan. Nikarin biguherin wî qanûnî? Maalesef hem AKP û hem partiya me milletvekiliyê wan yani wekîlê wan nikare tenê bi destê wa bêde guherandin û aliyê dî jî awayekî ahlaqî jî nedurist e. Çünkü vê hemî partî zagon wisa ye hemî millet û ne tenê partî jî bes saziyên sivîl jî û medya û hemî kes vê beşdarî vê şirovê bin. Eger neyê şirovekirin eger qanûneke esasî baş neyê ava kirin her wê piskirêk derkevin. Ev kare esasî ne tenê karê parlamentoye bes karê milletê hemiyê ye. Belê. Kak nezmiye dizanim ew qanûna bingehîn jî karî dikar li ser dadgehên Tirkiya jî. Dadgehên Tirkiya jî gelek carî em dibînin partiyên siyasî digire partiya we yek ji wan e bû DDP berî çendekî hadigirtin bi tawana hindî ku peywendiyê we yan endamên we yan siyasetvanên we bi PKK rehene. Heta çendî tu vê şimara dikarî şirove bikî ew girêdana nêvbera PKK û partiya we. Girêdana naybana partiya me û PKK tê gotin esas jî girêdanekî we em bêjin organîk an qanûnî an vê şartî nîne rastî. Bes em partiya me jî û ew jî ser milletê gelê Kurd siyaset dikin. Belkî girêdana ew be. Talebê milletê Kurd çi ye gelo? Avakî siyasî em ê çawa îne ziman em berê xwe dine wê em li ser wê kar dikin. Belkî jî bingeha me yek bîtin. Tinê girêdan belkî ew bîtin. Ew jî ne sûçê me ye. Belê. Heya çendê hûn dikarin karî bikin ser PKK heya ew jî bi rêya demokrasî û bi rêya aştî bê bikeve proseyê siyasî du Tirkiye de. Rastî ez bîr û bawerim ku PKK xwe jî amade ye bo çareserkirina demokrasî ku çekê xwe jî pêlîn bên beşdarî prosesa demokratîka Tirkiyeyê bibin. Eger şert û mejê Tirkiyeyê amade bibin, eger hikûmet vekirinî demokratîk berfireh ji bo Kurda bê çêkirin, eger em bêjin efûyek bê amade kirin ez bîr û bawerim ew jî wê ên beşdar bibin. Destpêşxeriya AK Partî tu geşbînî ku ser bikeve? Ez bawer nakim çünkü AKP li ser navê vekirinê tasfiyekirina siyaseta Kurd, hereketa Kurd dike. Destê AKP tê de hebû digirtina endamê we de? Bê AKP nabe çünkü aliyekê dibêje vekirin aliyekê dî jî li kelepçe li destê hevalê me bide bike hevse û zîndana da
ئەو نابێتە سیاستەکە بەکردن ئەو بیتە سیاستێکە دی برێس نزمی گۆر نوێنەری پارتیا ئاشتی دموکراسی BDP لێ واشنگتن یەکێک سپاس زۆر سپاس بکەم.